hûn dizanin akademiyek li Milê Koçerata hebû, Akademiya Şehîd Nisrîn bû. 55 endam yên mukafehet muxadirat em bêjin madên hişber di wir de di wir hazir bûn. Di nav de jî hevalê rêveberî bûn, hevalê heresê hundirê akademiyê de bûn. Derdorî 60 70 kes heval hebûn. Heva di wir de piranê xwe de perwerde ser milên em bêjin hişberê dibir, tiştên em fuhûşe derbasî bajar dibin heval ser wir de Ev mehek perwerde dibin. Zaten du roj mabû texrîca wan hevalan e. Belkî we di ragihandin dît wan hevala xwe cihaz dikirin ji bo govendek girtibûn ji bo dema texrîcê govenda xwe bigerînin lê em dijmin nehişt ew govend bigê serî. 28 heval jî ew di wir de jî ew jî di Akademî Akademî de birîndar in. Rewşa birîndara derdorî 10 15 hevala jî rewşa wan ne baş e. Me derxistine bêjin meşfên cuda. Girtina akademiya me ji bo ew hevalanê perwerde li hundirê akademiyê dîtin neyên bajarekî neparêzin. Mesela ew piranê xwe em bêjin li hundirê bajar de em bêjin tiştên fihûşat derbas dibin, em bêjin madên memnuat derbasî bajar dibin. Ew heval ser wî esasî perwerde bûn ku erkê xwe di hundirê bajarê em bêjin ser asta Bakurî Rojhilatê Sûrî di wan Wê perwerdê di rê endamê hundirê bajar jî bide û bajar jî biparêze lê dewlet nehişt ew heval perwerda xwe bi dawî bikin. Dîsa jî em dibêjin çiqasî dewlet li me xe em ê wekî hêzên ewlekariya hundirîn û hêzên mukafehet û muxadirat em ê perwerdê xwe jî berdewam bikin û ew çi madetê hin derbasî milê Tirkî derbasî hundirê bajarê me dibin em ê biparêzin, em ê miletê xwe jî biparêzin. Ji ber ku ev erkê me ye wekî ewlekariya hundirîn. Şehîd!